Ev kurê min e, hev kurê min e li ba DAIŞ'ê kete sala ev dehê. Mawê neh salan e ew li benda kurê xwe yê mezin e û hevjînê xwe. Rojane êstêrên çavên wê ranawestin. Her demê salyada karesata Şengalê têt, tazî û girî ye li vê malê. Buhar dayika çar zarokan e û Buhar bi xwe digel zarokên xwe mawê çendîn sala di destên çekdarên DAIŞ da bû. Carî me va veketa da sala da zilamên me bûn dam tiştekî zilamê xwe nizanin û yekî tiştekî ji me re nekin. Çêke biviyane dewleta hikûmetê ke biviyane no hileka ma kiribûn ke saxin û ke mirînin no ji me re. Nimûnên weko vê jinê gelek caran li ser destê kesekî dilxweş bûyne û bi baweşa kes û karên xwe şad bûyne. Navenda xwe ya bû. Bercis li sala 2014 de zêdetirî 100 kesan ji kur û kiç û kalemêr yên malbata wî ketine destên çekdarên DAIŞ de. Beşek bi destên Bercisî hatin qurtalkirin û beşek hatin kuştin. Tiştê ev te'lim min kirî û keftî me vî karî de mirovên me 124 neferê girtî bû. 35 ji xalên min bahar ew jî mirov bûn û êdî mirovên me bûn. Ez mecbûr bûm min zidpê wan geriya. Wî miadelê 29 hatine kuştin. Ev êdî keç û zarok bûn. 97 nefer min xelas kirîne. Heta niha ev ewel lîqaya ez ê çêkem û kesên ser Facebooka jî nedîtime. Niha karê Bercisî gelek bi zehmet bûye ji ber ku ew li nava kempa Hol da kar diketin û rojane peywendiyê bi xelkî diket. Her weko Bercis dibêjît ku beşekê evan keçan ji ber tirsê navegerin û beşekê dî bawerî bi rêbaza çekdarên DAIŞ aniye. Eva Êzidî berî sê heyve 81 sûret şandin, 18 keçî Êzidî nêv her 81î de ne. Ji her 18 xêr Besê û Aliya kes jê rizgar nebû. Di vê sîngeha rizgarkirina revandiyên Êzdiyan de taw amarên ji destpêka karesata Şengalê û heta niho diyar diketin ku zêdetirî 6000 kesan hatbûne êxsîrkirin. Meha Oktober sala 2014 me dest bi prosa rizgarkirinê kir bi şêweyekî fermî. Ji wî wextî û heta noka 3570 kesê hatine rizgarkirin. Ji wana jî 1208 jê jin in, bi tir ji 2000 zarokê bi her du regeza ve ne û 339 zelam in. Bi goreyê wê amarê ku heta niho nêzîkî 2600 kesa heye mayê. Heta nûke gelek ji keç û jinên Êzdiyan destên DAIŞ dane û wekû Bercisî daye xuyakirin ku ne bi tenê li welatê Sûriya ne, belku li gelek welatan hene û zorbey wan ew keç in ku demê hatine êxsîrkirin di temenekê biçûk da bûn, lewma ewan kes û karên xwe ji bîra kirîne. Kawa Umer Dengê Emrîka, Duhok.